Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Ma emêjî îşxala Lübnanê re jî bêdeng bimînin. Eger em qirîna xwe ya hindik û alîkariyê xwarinê nehesibînin, em bi rehetî dikarin bibêjin ku em li hember îşxalkirina Xezeyê û qetlîama bi 10,000 Müslüman bêdeng manin. Ez dizanim ku hem wek ümmet û hem jî wek Tirkiyeyê me fîşekek û tebanceyek jî ji Xezeyê re neşand. Gelo ez çewt difikirim yan jî şaş dizanim. û li vê derê hemû cîhan û dinya dizane ku ji berxwedan û mücadeleya Xezeyê re tenê Cumhuriyeta İslamî ya İranê çek û silahan ji Xezeyê re dişîne û desteka silahan dide mücahîd û Müslümanên Xezeyê. Hê jî vê destek û piştgiriya xwe ya çek û silahan dide Xezeyê. Füzeyên ku di destê Hemas û berxwedanê de ne, bi piranî aîdê İranê ne. Her wiha İran destek û piştgiriya xwe dide cepheya Yemenê jî. Yemana ku li dijî dewleta terorê mücadeleyek mezin û nimûne dide. Her wiha İran destekê dide hereketên ku ji Iraq û Sûriyeyê füzayan davêjin ciyên eskerî yên Amerîkayê jî. Hemû ev malûmat di serî de ji teref İsmail Haniye û lîderên din ên Hemasê ve tên dayîn û ji İranê re teşekkür dikin. Rewş ev e. Lê li Tirkiyeyê medyaya ku alîgirê îxtîdarê bi qestî vêyekê naxwaze bibînin ku xelkê pê bihesîne. Vê carê em werin ser meseleya Hizbullahê Lübnanê. Menfaet û hedefên Hizbullahê di tu dem û heyamê de ewqas bi menfaet û hedefên Tirkiyeyê re nebûne yek. Annaha dewleta terorê ya Siyonîst hewlê dide ku Lübnanê îşgal bike. Plan dike ku vêyekê jî li ser qismê Qibrisa Rom bike. Ji ber vêyekê Hizbullahê qismê Qibrisa Rom bi sert û şîddet tehdît kir. Di beyanata Hizbullahê de hat gotin heger wisa bibe qismê Qibrisa Rom bibe alîgirê şer û herbê wê têkeve bin hedefên Hizbullahê. Hal ev e ku qismê Qibrisa Rom beriya Lübnanê divê bibana hedefên Tirkiyeyê. Li xerîte û nexşeyê binêrin. Ger li ser qismê Qibrisa Rom êrîşek bêkirin, îddiaya welatê şîn dibe çop, qewrandina ji behra spî pêk tê. Ji teref Tirkiyeyê re destekdayîna ji Lübnanê re destekdayîna ji Xezeyê re hêsantir e. Ya herî muhîm jî ev e ku li dijî dewletên Müslüman dewletên din hêsantir xwe bigêjinin Lübnanê û li dijî terora dewletê bi feîlî mücadeleyê bidin. Dibe ku behaneyên me hebûn, weka me digot Xeza hatiye dorpêçkirin û dibin ablûqayê de ye. Kes nikare biçin wê derê, lê Lübnan ne wisa ye. Wexta Yekîtiya Sovyetan Afganistan îşgal kir, li seranserê cîhanê mücahîd hatin Afganistanê û Yekîtiya Sovyetan ji Afganistanê hate derxistin û qewrandin. Hinek mabû mecbîr bikirana, ma Bosna jî bi vî rengî nebû. Yani ez dixwazim vê yekê bibêjim. Ger em li benda îşxala Lübnanê bin û vê îşgalê temaşe bikin, di serî de ji bo Tirkiye û ji bo hemû Müslümanan xetayek nayê efû kirine. Bi van hîs û hîsiyatan îna we pîroz û binbarek be.